Silav û rêz ji we re. Ez dixwazim hîro tişkî ser Efrînê ji we re biaxivim. Ez dixwazim Efrîn her azad be. Ez dixwazim Efrîn her azad be. Ma ji Tirkiye ji me xêr e. Efrîn welata me ye, Efrîn axa me ye. Çi dibe bila bibe, Efrîn her ê Kurda ye. Efrîn her ê Kurda ye. Çi dibe bila bibe. Çima Erdogan tu ji bo çi li me Efrînê dixe? Efrîn çi kiriye? Efrîn Kurd e. Efrîn Kurd e. Efrîn her e Efrîn her e Kurda ye. Çi dibe bila bibe. Efrîn dilê min e. Efrîn rihê min e. Em xelkê Efrînê ne. Û û Efrîn e Kurda ye. Çima Erdogan taşxere ji Efrînê? Efrîn bi te çi kiriye? Zaroka Kurd, jina Kurd, xorta Kurd, keça Kurd çi kirine? Bes Kurd û keça Kurd û zarok Kurd û mirova Kurd di ji te hez nakin. Efrîn ê me ye. Efrîn çi kiriye bi te? Efrîn ê Kurda ye. Efrîn her ê Kurda ye. Ez dixwazim bibim. Erdogan bila tu zanibe Efrîn ê Kurda ye ne ê kesikî ye. Bes ji Kurda re ye. Em Kurd in û em xelkê Efrînê ne. Û ez dixwazim Efrîn her azad be, her her hemû katek azad be. Ez dibim YPG û YPC şêrê di me ne û YPG û YPC û gerêla şêrê Kurdan e. Şêrê di Efrînê ne. Şêrê hemû gelê Kurdan e. Mirovê Kurd, zarokê Kurd, keça Kurd, xortê Kurd, jin û pîr û kalê piyawa Kurd. Ê piyawa Kurd ev ne mirovê Kurd ge. Ê rojekê bi te re bibin. Ê rojekê heyfa xwe rakin. Ey Tirkiye. Tirkiye te ji me xêr e. Me çi kiriye? He? Ez dixwazim bibim. Efrîn dilê min e, rihê me giya ye. Bi can, bi xwîn, em te re ye Efrîn. Bijî berxwedana Efrînê, bijî berxwedana Efrînê. Bijî YPG û YPC. Ji bo berxwedana Efrînê serî hildin, serî hildin, serî hildin. Spas.